Birizgarkirina bajarê min bice û avabûna meclisa leşgeriya min bice geştan de hemû cureyên jiyana xelkê herêmê da berçav bûbû. Lê di demên dawîda û taybet piştî guherêma Efrînê dagir kir, dewleta Tirkiya gefxwarinên xwe ku ew êrişî min bice bike zêde dike. Li gor wê jî metirsiyên şîniyên min bice zêde dibin. Û tirsa wan ew e ku careke din şer vegere herêmê û koçberî çê bibe. Û ji bo nêrînên welatiyên min bice bîtir zanibin, dengê Amerîka serdana bajarên min bice kir û hevdîtinên taybet li gel xelkê herêmê çê kirin. Bandora xwe li ser her tiştî heye. Li ber xelek hemû kar dike û pêdivîn me hene spas bi xwedê. Yanî êrişa Tirkiyê ser me şaştiye. Tiştek ji me kêm tune ku Tirkiyê êrişî me bike. Û tiştê herî xirab zarokên welatê me bi Tirkiyê êrişî me dikin. Û dixwazin dagîrkeriyê li ser welatê xwe çê bikin. Ê xirab artişa azad e. Ji ber ku dihêle artişa Tirkiyê derbasî welatê wî bibe. Şînîyên min bi cihê tekez dikin ku piştî rizgarkirina herêmê ji çekdarên Daişê rewşa aborî û karê wan her roj baştir dibe û jiyana wan aram bû. Lê gefên Tirkiya dibin metirsî li ser aramiya herêmê. Livû tevger li cemme pir baş e. Bala xwe bide sûkê her kes kar dike. Spas bû xwedê aramî heye û xelk serbestê diçe. Wekû hîn dibînin pêdiviyên xwe dibin û spas bû xwedê em serbest û kêfxweşîn. Piştî operasyoneke hevbeş di navberî Hesedê û koalisyona navnetewî da herêma min bijê di 15 meha heştan sala 2016 ji çekdarên Daişê hat rizgarkirin. Û ji wê demê da min bijê aliyê meclisa leşgeriya min bijê ve tê birêvabirin. Gorintî û gefxwarinên Tirkiya li ser herêma min bijê dibe cihê nerazîbûn û metirsiyê li cem xelkê herêmê. Lê tevî wergazî xelkê herêmê bi aramî jiyana xwe dewam dike. Mahmûd Balî, dengê Amerîka, bajarê min bijê.